We condemn in the strongest possible terms. Em bi tundî vê kiryarê şermezar dikin. Ev kiryareke kînê û gelek şêweyên tundûtûjiyê ye. Piştî ajotina tirimbêlê di nav xwepêşanderan de, Serok Trump axiftina xwe da li ser tundûtûjiya ku bû cihê rexneyên tund ku wî ev tundûtûjî nexist stûyê regezperestên spî yên ku li Charlottesville kom bûbûn, wî sûc xist stûyê her du aliyan. Sînatorê Komarî Orrin Hatch di rêya Twitter re got, Divê em şer rasterast bi nav bikin. Birayê min jiyana xwe ji dest neda di şerê dijî Hitler da ku bîr û baweriyên Nazî li Amerîka dirust bin. Anthony Scaramucci yê ku bû demekê kurt li Koşka Spî kar kir, axivî li ser vê yekê û got ku diviyaba axiftina serok bihêztir ba. Di nerîna min de diviyaba ew tundtir ba di axiftina xwe de ji ber ku ew girêdayî regezperestina spî ve bû. Roja Yekşemê Koşka Spî got helbet axiftina Serok Trump li ser şermezarkirina tundûtûjiya Charlottesville her wisa ji bo regezperestin spî jî bûn. Hindekên din yên di rêveberiyê de ne, nirxandina wan negehiştî bû. Ez dibêjim her demê tu êrîşî kesekî bikey da ku tirsê di dilê wan de biçînî dibe tîror. Tu dibînî kesek êrîşî gelê Emrîka dike û renge ev kiryare hat bîtehandan. Di vekolînan de dê ziyatr diyar bî ka çi li dûv vê kerbê bû. Ew zilamê hatî tawanbarkirin bi ajotina tirimbêlê di nav koma xwepêşanderan de, dê cizeya pila duyem ya kuştinê wergire û Wezareta Dadweriya Amerîka vekolîneka mafên sivîl vekirine. Revîn Doskî, Dengê Amerîka.